الشعب يريد اسقاط القرار yani xelk dixwaze ew biryara were hilweşandin. Berê li Sûriyê dema ku şerê navxweyî dest pê kir الشعب يريد اسقاط النظام yani xelk dixwaze rejîm hilweşe lê rejîm hilneweşiye. Hayê we jê hebe. Bi rengekî meselen ez vê çawa ji we re bêjim. Şandeke xwe ji bo çalakvanan dibêjim. Ji bo kesên ku derdikevine xwepêşandanan dibêjim. Şandeke xwe amade bikin, bişînin bira li gel rêveberiya xwe ser jî biaxivin. Hele ka ev rêveberî çima îsrar dike mazotê bahakirî bihêle. Yanî biryar da ku baha bike, min carekê li vê derê ji we re tabela pêşkêş kir, me vîdeol pêşkêş kir, me nîşan da gelekî baha bûye mazot. Bahabûna mazotê jiyana xelkê ku xerab e, xerabtir dike. Ji ber vê yekê jî hêvî dikim rêveberiya xweser guh bide dengê xelkê û îsrar neke yanî înatê neke mazotê erzan bike baş dibe. Şerê di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û çekdarên Dîfa Wetanî de bi fermandariyê Abdulqadir Hemo li çarkoşeya emnî li bajarê Hesekê ku berî çend rojan dest pê kiribû giranî berdewam kiribû rawestiyaye. Gora agahiyên li ber destê me şer niha nemaye. Çavkaniyeke taybet ji bajarê Hesekê ji Rûdawê re got, Ji îro roja pêncşemê serê sibê zû ve şer tune û tu dengê teqînan jî êdî nayê bihîstin. Heta niha çarenivîsa Abdulqadir Hemo nehatiye eşkerekirin. Li gorî çavkaniyên pijîşkî yên ser bi hikûmeta Sûriyê ve ji ber şer jinekê li bajarê Hesekê canê xwe ji dest daye hatiye kuştin. Şeş kesên sivîl birîndar bûne. Di şer de efserek û du serbazên hikûmeta Sûriyê jî hatine kuştin. Abdulqadir Hemo Abdulqadir Hemo fermandarê Dîfa El Wetenî li Hesekê bû. Dîfa El Wetenî jî hêzeke çekdarî ye piştgiriya hikûmeta Sûriyê dike yanî hevalbendên hev in. Lê ji ber ku hikûmeta Sûriyê dibêje Abdulqadir Hemo serseriyeke qaçaxcîtiya madeyên hişbir dike, qaçaxcîtiya çekan dike, yanî tacirekî sîlehan e, zilmê li xelkê dike. Xwestine wî bigirin, çekdarên Heşda Dîfa El Wetenî jî gotine em rê nadin ku hûn wî bigirin ew fermandarê me ye. Ji ber vê yekê şer di navbera herdu aliyan de derketibû lê li gorî raporta ku niha hûn ê bibînin şer dibêjin tune ye. Li çargoşeya emnî ya bajarê Hesekê şer kolan bi kolan dihat kirin. Bi çekên giran û ên sivik. Şer di navbera hêzên fermî yên hikûmeta Sûriyê û çekdarên Berevaniya Niştimanî bi fermandariya Ebdulqadir Hemo bûye. Li gorî çavkaniyên ku ji nav bajarê Hesekê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîne, şer ji serê sibeha pêncşemê ve rawestiyaye û êdî dengê teqînan nayê bihîstin. Lê heta niha rewş bi temamî nehatiye yekalîkirin. Seîd Yûsif xwediyê ofîseke bazirganiya xanûberan li taxa Miftî ya Hesekê ye. Wî ji tora medyayî ya Rûdawê re got, xelkê navçeya şer heta niha dorpêçkirî û asê mane û çarenivîsa Ebdilqadir Hemo jî heta niha diyar nebûye. Ahaliyê wê dikê muhasir in, muhasir in û qismek ji wan derketin, hatine cihê menatiqê me ê Îdara Zatiye. Û bi rastî rewşa Îdara Zatiye li vê dikê aram rewş pir baş e. Em hinekî tehesîba dikin ji van terefê Taiş û hinek dibêjin Ebdilqadir Hemo dibê hatî kuştin û hinek dibê hîn nehatî kuştin. Ji encama şer û pevçûnan hejmareke mezin ji nişteciyên taxên şer malên xwe bi cih hiştibûn û berê xwe dabûn taxên li jêr destê rêveberiya xwe ser. Hêzên esayîşê ku asta amadebaşiya xwe bilind kiribûn, alîkariya koçberan kirin da ku bigihêjin cihên aram. Çavkaniyekê ji nav bajarê Hesekê ji Rûdawê re got, saziyên hikûmetê karên xwe ragirtine û li ser biryara Rêveberiya Perwerdeyê dibistan heta roja Yekşemê hatine daxistin. Heman çavkaniyê ji Rûdawê re got jî ku nişteciyên koçber bûne heta niha nikarin vegerin malên xwe. Ji ber ku egera derketina şer û pevçûnan hîn jî heye û çekdarên berevaniya niştimanî ku dorpêçkirî ne, bi şevê riyan ji xwe re dibînin da ku derbiçin û herine ser malên welatiyan. Li gorî çavkaniyên bizîşkî yên ser hikûmeta Sûriyê ji ber şer û pevçûnan jinekê li bajarê Hesekê canê xwe ji dest daye û şeş sivîlên din jî birîndar bûne. Li gorî çavkaniyên xwecehî jî di şer de efserek û du serbazên hikûmeta Sûriyê hatine kuştin. Hisên Omer, Rûdaw. Nûçeyeke lezgîn a gihîşte min. 100% me ev nûçe piştrast nekiriye, her girêdayî vê raportê ye. Hêzên artêşa Sûriyê avêtine ser mala Fermandarê Giştî yê Dîfa el Wetenî Ebdulqadir Hemo di nava çarkoşeya emnî de li Hesekê. Agahiyên zêdetir piştre em ê ji we re bînin ser ekranê. Hûn zanin yanî şer li ser girtin yan jî kuştina Ebdulqadir Hemo bû. Ev nûçeya lezgîn dibêje, Artêşa Sûriyê avêtiye ser mala wî, mala wî li Murabba El Emnî li bajarê nava bajarê Hesekê lê em hîn nizanin hatiye girtin, hatiye kuştin, çarenivîsa wî çi ye ne diyar e. Her tiştekî nû di derbarê vê yekê de hebe em ê bînin ser ekranên Rûdawê.